Bînerên hêja ez li kampa Serêkaniyê me. Ev halê xelkên koçber yên Serêkaniyê ye. Tenê ji bo ku hinek av bi dest xin di riya trombêra avê dikişînin lê ew jî tune ye. Jixwe ev çîrok ya xelkên koçber yên Serêkaniyê ye hûn tev de dizanin ji ber êrîşan bêtirî heft sal in xelkên Hesekê di nav de koçberên Serêkaniyê rû bi rû li hemberî qutkirina avê mane. Hal hal nema bî moy min min bidayetine li axiretine kura kura çekin. عن طريق الطرمبة على طريق الطرمبة وعلى طريق هيك شفط بلزم وهاي وهذه كلها هاي طرمبة نسحب بطرمبة ونسوي ما في مي. Ji xwe hûn tev de dizanin ku çend roj behsa hatina ava Elokê tê kirin. Dihat texmînkirin ku li gorî daxuyaniyên hikûmeta demkî ku yekê vê heyvê av ji stasyona Elokê bigihêje bajarê Hesekê. Lê li gorî agahiyên me ku girtine, stasyona Elok amade ye ku avê bigihîne bajarê Hesekê. Lê pirsgirêk di qestel ew boriyên ku ji stasyonê digihêjin bajarê Hesekê di navbera Til Temir û stasyona Elokê de ew borî ji ber diziya û destdirêjiya ku ji aliyê komên ser Tirkiyê ve gelek wêrankirin li ser hatiye kirin. Li gorî agahiyan ew xertûm borî têne serrastkirin da ku careke din li gorî plana ku hatiye kirin av stasyona Elokê bigihêje bajarê Hesekê.